و هەروەها دەست گیرا بەسەر 1200 باسکی دوو فلتەری دژە گاز. Sendroma Hewlêrê ew e. Te ji bo ku xwe bi dijminê xwe bidî qebûlkirin, te ew qas eşqa xwe derdibirî, tu dijminatiya birayê xwe dikî, tenê ji bo ku Enqere te qebûl bike, tenê ji bo ku Tirk te qebûl bikin, ji wê re mirov dibêje sendroma Hewlêrê. Û ew e, tu bûyî aşiqê celadê xwe. Tu ji bo celadê xwe kêfxweş bikî, tu her tiştî dikî. Tu radibî maskeyên gerîla bi kêfxweşî tu dibêjî min 1200 maske girtin. Temaşa wan lê binêrin ew ji 1200 maskeyê gazê dibêje jî. Dibêje bide binde jî îngilîzî jî nivîsiye. Ji bo ku dinya ez bibine ez çiqas rezîl im dinya hemû pê bihese. Û têrê nake kurdî dibêje û binde jî îngilîzî nivîsîne. Ewan nivîsiye me nenivîsiye. Ew jî nivîsa wan e. 1200 maske bi îngilîzî dice me 1200 maskeyên gazê girtin. 1200 maskeyên gazê yanî çi? Yanî parastina jiyana 1200 gerîlayên Kurd keç xortên Kurd. Di bin wan gazê kîmyewî de 1200 gerîlayên Kurdistanê ku ji bo parastina Kurdistanê canê xwe feda dikin, hemû fedakariya dikin, li ber xwe didin, 1200 gerîlayî dikarî xwe li hemberî gazên kîmyewî yên Tirkiyê biparêze.